ve fikr romanı xo rahat beje. Kuvan tiştê hanê dikin, tiştê nebaş dikin, ortamê dixwazin sabote bikin, ev çareserî bi demokrasiyê tê herkes gerek hev re hürmetkar be. Em vî ew dikin ku ji van tiştê hanê acizin, nezanin û xizan jî bibin vanê hanê. Ez vêya dibêjim gerek herkes sağduyulî be, herkes re hürmetkar be, fırsatê nede tiştê ewhayê proaktif. Vêya ji me re jî ji xelkê me re jî zerar tîne. Eger ku meriyê wan bin gerek vanê hanê dengê xwe bilinkin ji wan provokatera re bêjin ku van tiştê hanê nekin vê hilbijartê sabote nekin. Ew jî heqê wan e ku ji taraftarê xwe re sağduyî çaresî bikin. Meydan nede? Navê min Wasif Qehreman. Wasif. Efendim? Görevim ez aslında serokê Şaxê Amedê me. O ana jî Yenişehir Belediye Başkan adayı me. Yani geçici olarak tabi görevi em istifa dikin. Ez namzetê Şaxê Amedê Evkê me. Yenişehirê. Ez adayı vereyim.